لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Di sîretê Pêxember aleyhî selatu we selam de, Muhammed sallallahu aleyhî we sellem, heyatê wî. Di wir de divê Helîme Se'dî radiyallahu enha ahana Pêxember mêjandî aleyhî selatu we selam. Divê em hatin jin dihatine Mekkê, herêkî zarek dibirin dimêjandin bi peran. Divê ez dereng mam, jin gişkî dihatin, herekî zarek birin, gî ser pêxember re derbas dibûn eleyhî selatu weselam. Li eno yêtîm bû. Giyan digot em vî yêtîmî bibin bimêjînin ke kî peran me de ye. Kesî xwe tune got peran me de. Ser re derbas bûn. Nizanbûn ku kê qismeta Helîme Se'diyê bê. Kê şerefê jî re Xwedê Teala bi qismetê wê ke ino ew hebîbê me Muhammed sallallahu aleyhî we sellem bimêjînê. Helîme Se'diyê radiyallahu enha dibê, Her yekî zarekî xwe bir çû. Ez tenê mam. Ez zarê gerim kes nema xeyrî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem. Ew kê bimêjinê ye. Dê min dî kesî xwe tune, bavê xwe tune. Got ez bimêjim kes tune pera min de. Aleyhî selatu we selam tenê mayî ye. Helîme Se'dîye radiyallahu enhe dê berê jî yekî min heye got ez bimêjînim. Ê di diyan be kê li min zor bibe ye. Dê min got ez xwe ra bibim nebim. Got min rakir kire hemêzî xwe min got ez xwe ra bibim. Dibê wellahî Helîme Se'dîye dibê. Dibê wextê min kire hemêzê xwe pê re tiştek hate min. Wextê min mêjand subhanallah dê berê min şirî minî hindik bû. Dibê min şirî min pê re zêde bû. Pêxember aleyhî selatu weselam dê min mêjand û min birayê wî jî mêjand, birayê wî ji mêjandinê. Ew kurkê xwe yî dinê ê Helîme Se'dîye. Dibê min herdê mêjandin wellahî dibê şirî min kêm nebû. Her ku dinê zêde dibê. Dê wellahî ku wextê me Pêxember aleyhî selatu weselam bi xwe re bire mal, xêr û bereket kete mala me wellahî. Dewarî me têr bû, şîrî xwe zêde bû, em zanin tiştek di malê me de çêbû, bînî nûrekê kete malê me. Sallallahu aleyhî weselem. Got kalê min re got jinik got zanibe yekî bereketli bi bereket kete malê me û dî vî zarî zanibe. Got jinik got zanibe yekî bereketli bi bereket kete malê me û dî vî zarî zanibe. Sallallahu aleyhî weselem. Heyatê wî, qisetê wî, î dixwaze bereket di malê wî keve. Rûkê hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam bixwînin zarê xwe re. Hezkirinê Pêxember wan ho bikin eleyhî selatu weselam. Î dixwaze bereket di malê wî keve. Di malê wî de sîretê Pêxember eleyhî selatu weselam were gotin. Li ber zarê wî hezkirinê Pêxember eleyhî selatu weselam dilê wî de wan de zêde bikin. Ku pê Xwedê Teala bereketê di malê we kê gelê misilmanan. Fe ya Rabbî ti hezkirina wî dilê me de zêde bikî û Pêxember eleyhî selatu we selam ji me re şefaetci bê rê qiyametê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Di sîretê Pêxember aleyhî selatu we selam de, Muhammed sallallahu aleyhî we sellem, heyatê wî. Di wir de divê Helîme Se'dî radiyallahu enha ahana Pêxember mêjandî aleyhî selatu we selam. Divê em hatin jin dihatine Mekkê. Herêkî zarek dibirin dimêjandin bi peran. Divê ez dereng mam jin gişkî dihatin herekî zarek birin gî ser pêxember re derbas dibûn eleyhî selatu weselam. Li eno yêtîm bû. Giyan digot em vî yêtîmî bibin bimêjînin ke kî peran me de ye. Kesî xwe tune got peran me de. Ser re derbas bûn. Nizanbûn ku kê qismeta Helîme Se'diyê bê. Kê şerefê jî re Xwedê Teala bi qismetê wê ke ino ew hebîbê me Muhammed sallallahu aleyhî weselem bimêjînê. Helîme Se'diyê radiyallahu enha dibê, Her yekî zarekî xwe bir çû. Ez tenê mam. Ez zarê gerim kes nema xeyrî Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Ew kê bimêjinê ye. Dê min dî kesî xwe tune, bavê xwe tune. Got ez bimêjim kes tune pera min de. Aleyhi salatu weselam tenê mayî ye. Helîme Se'dî radiyallahu anha dê berê jî yekî min heye ku ez bimîjînim ê di diya mekê li min zor bibe ye. Dê min got ez xwe ra bibim nebim got min rakir kire hemîzê xwe min got ez xwe ra bibim. Dê wellahî Helîme Se'diyê dibê dibê wextê min kire hemîzê xwe Pê re tiştek hate min. Wextê min mêjand, subhanallah dê berê mişirî min ê hindik bû. Dibî mişirî min pê re zêde bû. Pêxember aleyhî selatu weselam dê min mêjand û min birayê wî jî mêjand, birayê wî ji mêjandinê. Ew kurkê xwe yê dinê ê Helîme Se'dî ye. Dibî min herdî mêjandin wellahî dibî şîrî min kêm nebû. Her ku dinê zêde dibê. Dî wellahî ku wextê me Pêxember aleyhî selatu weselam bi xwe re bire mal, xêr û bereket kete mala me wellahî. Dewarî me têr bû, şîrî xwe zêde bû, em zanin tiştek di malê me de çêbû, bînî nûrekê kete malê me. Sallallahu aleyhî weselem. Got kalê min re got jinik got zanibe yekî bereketli bi bereket kete malê me û dî vî zarî zanibe. Got jinik got zanibe yekî bereketli bi bereket kete malê me û dî vî zarî zanibe. Sallallahu aleyhi we sellem. Heyatê wî, qisetê wî, î dixwaze bereket di malê wî keve. Rûkê hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam bixwînin zarê xwe re. Hezkirinê Pêxember wan ho bikin eleyhî selatu weselam. Î dixwaze bereket di malê wî keve. Di malê wî de sîretê Pêxember eleyhî selatu weselam were gotin. Li ber zarê wî hezkirinê Pêxember eleyhî selatu weselam dilê wî de wan de zêde bikin ku pê Xwedê Teala bereketê di malê we kê gelê misilmanan. Fe ya Rabbî ti hezkirina wî dilê me de zêde bikî û Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re şefaet ci bê rê qiyametê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.